Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Sermestî hinek di ser xweş, dembestê hinek di demgeş. Koyendê hinek di xemûş, koyendê hinek di medxûş. Kuro tu çi dikî Bawer? Fetkam memûzîn dixwînim. Tu memûzîn Rabînî? dixwînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çû dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivan perver? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na, li ku ye? Ya nihayete jî tune li ku ye? Na, Îro konserta şivan perwer heye. îro je ye. Erê îro. Li ku ye? Li Amedê. Allah Allah. Erê, Li erê. Amedê konsere? Erê. Xuya dikê hayete jî tune ye. Li stadyum. Hel Stadyuma Amedê. Erê li stadyuma Amedê. Konsera şivan perver heye. Erê konserta şivan perwer. Ya tu nizanî? No. No, tu Na, nizanî. nizanim. İro konsert heye. Saat neh konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê. Amedê. Başa hûn her neznayın. Çima tu nayê? Tu şivan perwer hez nakî? Na, ji hezikim. Lê hûn her neznayın. Tu nayê kesek dî heye te herî dernê dî? Erê. Ez erim otelê. Te herî ote... Otel Amedê erê. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani te herî otêla Amedê tu nayê konserta şivan perwer? Kur hûn herin. Ez herim hevala xwe bibînim. Hevala xwe tê bibînî. Baş. Mesûz dayê ev em herin sînemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na, Nayê? hevala min naxweze em herin sînemayê. Kuro baştirek bawer. Hevala te bîne bila şivan perwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e. Çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê hûn herin. Xa Amedeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saat 6 e, saat çanda ye konser. Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xiltim na. Tıxlim. Wekti dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima Ona diçme? Şu eri- nemaya çava biçî. Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye maz wekte me? He. Hûn modern ez gundî me. Erê. Here. Ta konser tu ne kuru. Dereve. Çawa konser monser tune. Başa tu çawa dizanî tuneye? Tu çava dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bivleta. Erê. Allah Tu Allah. çawa dizanî tuneye? Dikaç Te çend berbeje. bilet girt? Heft. Kuru teqan kirine. Erê. Monser tu ne? Ez zanim tu ne? Kat pê min re dubare bikin. Belê. Em fêrî heye û tuneye bûbûn. Rast e? Ne wiha? Belê. Yani avûax bi Fransî û tu hev bi İngilîzî. Me gotibû xelema min heye, xelema min tuneye. Aha. Gava ku maçeke futbolê em behsa wê bikin jî em dîsa dibêjin maçek futbolê heye, maç heye. Mesela îşev di televizyonê de maç heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona tune ye. Yan jî maça Barcelona nîne. Lê we behsa konserê kir. Ka dubare bikin. Dubare bikin. Konser heye. Konser heye. İşev konser heye. İşev konser heye. İşev konsera şivan perwer heye. İşev konsera şivan perwer heye. Li ku ye? Li stadyuma Diyarbekirê, stadyuma Amedê. Li stadyuma Amedê ye. Lê belê te got îşev konsera şivan perwer tune ye. İşev
Konsera şivan perver tüneye. Rast ezanım. Yani Jibirate çu? işev konsera şivan perver nine. İşev konsera şivan perver nine. Başı, heger konser tüneye henge mirov düşe, jdeleva ku mirov biçe konsere, mirov şiva xwe dixwe, mirov tiştan vedixwe. Hûn lêkerên xwarin û vexwarinê dizanin? Ev zane. Belê. Xwarin yani bi İngilizî to eat, bi Fransî manger. Manger. Manzer. Na. Ji ber wê em bi kurmancî lêkera xwarinê bikartînin. Xwarin. Lekara xarine bit. Belê. Ez Ne? dixwim, Ez dixwim. Ez dixwim. dixwî, Tu dixwî. Tu dixwî. ew dixwe, Ew dixwe. Dixwe. em dixwin, Em dixwin, Dixwin. ew dixwin. Hûn dixwin. Ew dixwin. Baş e. Ekijam deme. Ev Tamam. kîjan deme? Nihaye. Em çawa dizanin? Ya derbas büyü çeva dibin. Ew jî carekedin û Diheye. nekevin. Lê gava ku madem tu ew qas dizanî bawer. Em dibêjin ez dixwim lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çawa dibêje? Debêje. Ez naxum. Ez naxwim. Mirov Naxwim. diyê radike nayê dixeşûna He. dibe ez naxwim. Naxwim. Ha. Gava ku mirov tiştekî dixwe jî mirov wî tiştî bi nêr û mêtiya wê dibêje. Ez sêvê dixwim. Ez sevê dixwim. Ez sêvekê dixwim. Ez Sevekê dixwim. Ez du sêvan dixwim. Ez du sêvan dixwim. Yek bese. Lê gava ku mirov bixwaze vexwarinê bikarbîne, yani bi İngilîzî to drink, bi Fransî boire. Boğar. Drink. Vexwarin, lêkerên mîna vexwarinê ku bi veyê dest pê dikin, gava ku mirov deman wiha çê bike û diyetê xeserê wê diguhere. Hingê dibe ez, mirov nabêje ez divexwim, lê mirov dibêje ez Ez vedixwim. ve dixwim. Nevi azad ya. Tu vedixwî, Tu ve dixwî. ew vedixwe. Vedixwe. Ew ve dixwe. Em vedixwin, Em vedixwin. hûn vedixwin, Hûn vedixwin. ew vedixwin. Ew vedixwin. ve dixwin. Lê Rınık. bawer ka bibêje. Neyniya veya çawa dibe? Debêje Ez bawer. nabise. Di radikin şune da na eti jbewiya ez ve naxum. Ez ve naxum. Ez Ji ber ku ve naxwim. di li ku be mirov wê diyê radike û nayê dixeşûna wê. Ez ve naxum. Ez ve naxum. Ve naxwim. Wextê mirov tiştekî vexwejî mirov navê bibêje, mirov bi nêr û mêtiya wê dibêje. Belê. Ez avê vedixwim. Ez avê vedixwim. Ez çayê vedixwim. Ez çayê vedixwim. ve dixwim. Ez çayê ve naxum. Ez Ez çayê ve naxum. We fam kir? Erê. Sermestî hinek, hinek di serxweş, dem bestê hinek, hinek di demgeş. Goyendê hinek, hinek di xemûş, goyendê hinek, hinek di nedixûş. Kuro tu çi dikî bawer? Fetkam memûzîn dixwînim. Rabînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çû dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivan perver? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî lî ku ye? Na.
Likuye. Yani hayata jitine likuye. Ha. İro konserta şivan perver heye. İroje heye. Ere İro. Likuye. Le Ahmedi. Allah Allah. Ere. Rahmet konseri. Ere. Kuyadki hayata jitine ye. Le stadyum. Al stadyum. Stadyuma Ahmedi. Ere stadyum Ahmedi. Konsera şivan perver heye. Ere konserta şivan perver. Ya tu ne zani? No, tu ne zani. Zanım. İro konsert heye. Saat ne konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê Amedê. Başa un her neznayım. Çima tu nayê? Tu şivanperwer hez nakî? Na şu hezikim. Le un her neznayım. Tu nayê kesek dî heye, tê herî dernê dî? Ere. Ez erim oteli. Tê herî otê. Otel Ahmedi ere. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani tê herî otêla Amedê tu nayê konserta şivanperwer? Kurun herin. Ez herim hevela xwe bibînim. Hevala xetê bibînî. Baş. Mesûz dayı ev em herin sinemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na. Nayê? Hevela em naxweze em herin sinemayê. Kuro baştir e bawer. Hevala te bîne bila şivanperwer nas bike, bila konsertayî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê hûn herin. Xamedeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saat 6 saat çanda ye konser. Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xıltım na. Tıklım. Wekti dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima diçî Ona şu nemayê çawa diçî? Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye maz wekte me? Hûn modern ez Erê. Here. Da konser tu ne kuru. Dereve. Çawa konser tu ne? Başa tu çawa dizanî tu neye? Tu çawa dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bevleta. Erê. Allah Tu Allah. çawa dizanî tu neye? Dikaç Çanda bilet girt. Heft. Kuru tekan kirine. Erê. Konser tu ne? Ez zanım tu ne? Tu ne? Erê. Dikabece çima tu ne? Tu çawa dizanî? Başa. Tu şivanperwer naz dikî? Nastikim hevala mine kuru ez zanım. Jera e-mailek şand. Ha. Bise. Şivanperwer hevalê te ye. Racı bipirse hevala mine. Ez baş nastikim. Jera e-mail şand. Ev nikare. Nikare bey? Nikare be Türkiye. Nikare be Amerika Kürdistan'ı. Kadakaya. Yasak kuru ev nikare bare. İne xwaf çi ne? Tekan kirine. Her çıkar av ve kaser bana. Mane kurdi buna me. Mane ne?